Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Culemêrgê, li herêma Xenansê, li gundê Sûmanê ne. Kerem bikin em bi hev re bikevin gundê Sûmanê ka çi heye, çi tune ye. Xwedê qeweta te bide înşallah. Yên te jî gelek sax bî tu çanê mamo tu baş înşallah. Serê min gelek xêr ser çava. Ser û çav neyşin tu her hebî tu çanî rewşa te. Mezin ke şikir ji Xwedê elhemdulillah. Her bi hizaca şikir ji Xwedê hûn jî bi xêr hatin. Gelek sax bî navê te bi xêr. Navê min Hesen. Ser çavan mamê Hesen me tu ji dûr ve dîtî te ya komit kir me got em bêne cem te ka tu bi çi ve mijûlî piçekê ji me re behs bike. Xwedê xêra hewa mezin ket. Xwedê xêra hewa jî te jî mezin ket înşallah tu bi çi ve mijûlî tu nihe çi karê dikî. Em rênc me yê dikin ca dikêşîn. Erê wala. Tu nihe ajarkê dirû an te nû dirû. Erê wala va ajarke me. Ca xilas bîne ajarke. Tu av didê em xwe avî ev cihe. Na wala em av dideyn. Av tê te ser. Hemiyê tu dirûyî an hima tu kom dikî? Na wala ez kom dikim em bîçerê dirûyn. Bîçer tê te vê derê jî? Ya erebê qet diyar nake. Bîçerê destê. Bîçerê biçû hene. Bîçerê ji te deşole? Na wala genç hene dene şole. Zalamê dî hene. Demek tu yê lasayî nihe. Erê wala ez hema yê laso. Em jî car mara radikem lasa jî ena radikem wala. Ku bêhna te çi kit bît bêhna te dernekevt tu tê xwe pê ve mijûl dikî. Lasa radikî herê xwedî. Tu baş dikî beş bilî lasa tu rojê xwe ça derbas dikî tu bi çi ve mijûl dibî. Hema gund e ya cara hû berê xwe dane wan dere cara gerin cara bêhna xwe de yê şibiya min neyê şûline. Na wala. Be. Belê maşallah tu hêj li ser xwe hêj tişt bi te ber tên. Xwedê elhamdulillah wala em hema normal în. Debara xwe bi çi dikin îdara xwe bi çi dikin? Xwedê îdara me rêncberî ye. Pazı xwe dan dikin. Tu hê jî pazı xwe dan dikey tu jî pê ve mijûl dibî? Xwedê em xwe dan dikin hema girêy taqeta xwe gelekî ne. Tu kî li vê derê ne? Ez û jinka xwe ne biçûkên me li Culemêrgê ne. Te zewicandine çûne yan hema malê xwe birine an jî dixwînin an jî şole dikin? Çûne bi xwe xanê çêkîne wê Culemêrgê. Erê wala. Tu havîn û zivistana li vê derê an tu havîna? Havîn zivistan vêrê me xaniyê me evê heye evê evê baxçeyê heye jor ev baxçe pîş va spîndar a. Erê em li wê de jor de hatin ji xwe me dît kes li wê derê nîne me got em hinekê jor de lê binêrin me bere xwe de yê tu lasa radikî me got em bêne dem mamo. Gelek xêr hatin ser çava hatin. Çend sal e tu li vi gundî tu çima terka gund nakî tu çima naçiyê cilê mêrgê devze. Bêhna min vêrê têt. Me gireva min çi nîne hema bêhna min vêrê tê ez hema li vêrê yaşa min şit. De hûn zivistana çawa îdara xwe dikin? Xwedê zivistana jî berfê tê din em hema di xaniyê xwe ve ne dar duyê me heye. Erê. Hûn çi disojin? Kumrê sojin, dara sojin. Zivistanê kes nayê te gel hewe dîsa hûn her du tinê ne tu û hevala xwe? Erê wala em her du tinê ne. Erê wala. Be çi şol dikevte berê te, çi şol dikevte berê wê, hûn wê hevkariyê çawa dikin? Em hema Xanîkê xwe vene rûn nexwarê, danê pazê xwe denê, giyayê pazê xwe denê rûn nex. Pazê hewekî didoşîtin. Pazê me jî jova ye. Bêrî çin, hinde bêriyê di gundî didoşin. Hûn bi xwe naçin, hûn denê yekî dew didoşin. Cînar bo me didoşin. Şîrê hewe tînin. Belê şîrê me tînin. Şîrikî radiket danît. Xwedê eynê kobaniya min radiket danît. Herê herê. Be hûn têra xwe tinê dikin an hûn bo firotinê jî bo zaroka jî Xwedê heke zêde bî jî em dene zarokê xwe yê Culemêrgê. Te çend zarok hene? Xwedê min çar kiç hene ew çar kur. Min du kur zewicandî heça kir jî min zewicandîne. Du jî mayne êkê li Antalya yekî jî li Wanê. Çûne şol dikin? Xwedê li wêrê girevlî ne. Ê baş e hemî jî emir dirêj bin înşallah. Xwedê ji te razî be gel serê hewa. Silavekê bidene te. Xwedê kêmasiyê neke gel serê hewa ser çavê min. Gelek sax. Xêr hatin ser çavan. Em spasiya te dikin, spas bo parvekirinê te, em nasîna te jî gelek keyfxweş bû. Gele min hete ji te xwişkê hûn gelek xêr hatin ser çavan. Dayê merheba. Merheba ser çava. Xwedê xebeta hewe bide hûn ji ku tên wisa? Navê te ser serê me. Ser û çav neyşin. Navê te bi xêr? Sînem. Ser çavan dayika Sînem ne hûn ku tên wisa hespê xwe mahînê xwe siwar. Walahi em ji bêrê tên. Bêra hewe li ku ye? Bêra me yê li Kanîmişkê. Kanîmişkê çend dûr e? Hûn her roj bi dewara diçin û tên? Her roj dewara çin tên. Erebe bo me naderêxin. Hûn çend bêrî ne? Em neh in. Em neh bêrî ne. Hûn neh bêrî jî herek dewara xwe sar dibe tê û diçe? Herê kurê min herê dewara xwe sar dibe. Bira pezê hewe çend e? Bira pezê me 1500 e. Xwedê bereketa xwe bêxtê. Ji te razî bîm. Ji te jî razî bîtin. Ez dixwazim çime cem dayikê dî ji hinekê ser çavan xwe baş binêre. Dawiyê de gotinê dixwe bêje ez paşê biçim lo. Gotinê te yê dawî hene? Gotinên me ne wala gotinên min çi nûne. Hema em vê vê heyatê heyata me ney xweş e. Xemla te tu ji dûr ve delal derakê tu web heybetî. Lê baş e tu ser çavên min hatî, ser serê min. Ser û çavê te her hebin ez spasiya te dikim. Deqeke ev dayike gelo ecelê dike te bême cem te. Înşallah ez bê tewe netarin. Ha tam ez has hatim. Tu çanî dayê? Baş ez goyte me xwedê ji te razî bî, ser çava bî, xêr silame. Xwedê ji te jî razî bî, spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Navê min Xiyal. Ser çavan dayika Xiyal hinekî tu jî behsa xwe bike, tu kengî were li vi gundî, kengî were tu bêrîvanî, tu li dewara siwar dibî. Xwedê bêje ev 23 sal e ez bêrî ma. Ez hat vi gundi. Erê wala. Kengî were tu bi siwarî dikarî tê û bê û biçî? 20 sala zêde. Erê wala. Tu bistehî bo her cure dewarê? Ez gele bistehim. Yê teve heme hesp û mahîn in an hêstira kera jî hûn siwar dibin? Hêstira kera sax nabin. Ji ber çi? Ne na wala. Me dewarê to divên. Yê xweş, yê zexim, yê bilind. Hêstira kera na xwişkê. Na wala hêstir leya na. Hûn şerm dikin hêstira û kera siwar bin? Laşê me ne bar sax nabin. Cihê jî têne bêrê an hûn heme wisa dayikên hinekê. Tên jinî tên hima em hem diçin bo bêrê. Baş e dayê çi dawiyê de çi gotinê te hene ji ber ku dayik hemû siwar ne dixwazim wa jî bi deme xeber da. Bê ser çavê xwişka xwe ser serê min xêr hat ser çavê. Te her hebin em spasiya te dikin tu ser serê min biçî. Ka ez bime. A ez hatim. Dayê ez hatim. Dayê navê te Adîle bû? Nexêr navê min Zeyneb e. Ser çavan dayika Zeyneb tu çawa nî? Hûn jî gelek bi xêr hatin me hûn baş bin bê bela bin. Zace şikir te na ya halê me Baş e yanî em çend pazê xwe doşî nêva têne na mala eyalê xwe em pê razî ne zace şikir baş e. Tu çend salî bêrîvanî? Ez eve ço deh 15 sal e jî bêrî me. Baş e be têkiliya hewe û dawara çi ye? Hûn navar dewarê xwe dikin yan ne? Hûn xweyî dikin an hevalê tewe xweyî dikin mal xweyî tewe? Xwedê eyalê me xweyî dike. Ben girê den sihara bo me tîne em pê çine bêrî. Hema em xwe dahanê xwe sarî ne. Erê wala. Be têkiliya hewe û dawara çawa ye? Herek dewara xwe nas dikit an dawar jî xweyî xwe nas dikit? Nasên here jî xweyî xwe niyasî dem here jî kuyê xwe. Navê dewara te heye? Nexê. Nexê. Çawa hêla bê nav? Wala ma navê we çi nîne. Ya te hesp e an mahîn e? Kalo ye. Kaloy kalo. Xwedê nav heye. Be nav. Emrê dewara te pêş ketiye te ji ber wê kiriye kalo. Pîr bûye em jî kiriye kalo min goy pîr bû çû. Eve çend sala dest te daye? Eve ço deh 15 sala dest min da bê bêrî dike. Hêlîtin hemî kes lê siwar bît an bo te tinê? Her kesekî kî lê siwar bî dirust e. Ji bilî kar û barê bêrîvanî hûn çi karê dî bi va dewara dikin? Ne, hema bêre ye. Ê baş e dayê dawiyê de çi gotinê te hene? Saxiya te hûn gelek bi xêr hatin ser çavên min bê bela bin Xwedê xisûriya hewe neke. Gelek. Te ji razî be ser û çavê te ser gula bin oxir be. Oxir be bo te jî. Gelek sa. Muhundan kanê ye? Aha tamam. Ez qet dilê hewe têlim. Merheba. Merheba ser çavan hûn baş in înşallah. Baş in gelek sax be em spasiya te dikin. Navê te bi xêr dayê. Navê min Edla ye. Ser çavan dayika Edla hinekî tu jî behsê xwe bike. Bêrîvaniya te çawa çîtin? Tu çi ve mijûlî? Xweş diçin. Em bêrî sihera rabin nav şolê xwe mala xwe dertin çine bêra xwe. Em nîvra têne ve îşê xwe şîr spiyatê xwe xizmeta xwe pêk tînin. Ev e 27 sal e em bêrî ne. Be şolê bêrîvanî xweş e an şol û karê nava malê yê nava gund e? Şol hema şolê me yê me bi xwe ye hema em çi bikin jî bo me xweş e. Niha hûn hez bêrîvaniyê dikin dema hûn çine nav pazil hewe xweş tê tew dem an jî nava gund de dema ku hûn şolê malê dikin. Xwedê em hez bêra xwe dikin. Bêra me hoye reza em rezaletê dibînin ema em ku bikin ne meaş e ne çi em jî ma gêrê xwe hewa xwe pazê xwe xwe dan eyalê xwe xwe dan dikin. Be hûn rojê çend dane pazil didoşin? Em danekê didoşin. Niha bûye danek an biharê heta payîzê? Em danekê didoşin, belê ve di sê sala beyn heme di dan de yê berê zîrek bûn belê em vê kerê em zîrek nînin. Çawa zîrek nînin bera xwe de xemla hewe, xweşiya hewe. Bêra xwe de jîn mana malê. Eve eyalê çoyî her kesekê bo xwe çoyî êrenciyê çoyî, miletê çoyî. Mînîn me em tune em kalê mêrê xwe tunê li mayê. Erê wala. Zarokê te ne li vêrê ne niha? Zarokê min ê çoyî nexwandinê. Niha tu û hevalê xwe tunê li gund de mane? Belê em û hevalê xwe li mane gund. Be dema ku hûn darên danekê tenê pazit doşin ew dan têra pazit dikit paz aciz nabe bi danekê. Na. Na na siha çît palînit bî şîvit bî têşit bît em tên doşin û vêga ve çeyît heta êvar. Yanî dayik dibêje aciz dibin çawa aciz nabin. Erê. Belê wala we belê we kup ken manê îşê me ew e ma di dan bî têl be bêrê û êk dan jî bî têl be bêrê me eynî ye. Be hûn şîr û spiyatê xwe hûn çi lê dikin hûn bo malê tinê digirin an hûn difiroşin? Em tînin em tînin bi xwe de car difiroşin be ewa eyalê xwe dadin. Çiku me aş çinîne. Em tînin bi xwe be eyalê xwe dadin difiroşin dixwen den hima we ye. Pazê hewe bizin in yan mih in? Hinde bizin in hinde jî paz. Pazê spî bihereptir e. Baş e ez hewe gele negirim dawiyê de gotinê te hevin ez bigirim. Hûn gele bi xêr hatin ji wê re heta vêrî. Xêrindar bin em spasiya we. Gele bi xêr ser serê min ser çav. Ser û çavê te hewe her hebin bi xêr biçin. Merhaba tu çawa nî? Merhaba sax bî baş im. Tu jî baş î wan xêr hatine ser sera. Ser û çavê te ser gula bin em spasiya te dikin em li baş in em jî başiya hewe dixwazin. Navê te bi xêr? Navê min Gulîzar. Ser çavan hevala Gulîzar em hatin me qesa te û kuçikê te kir me dît dû ser kuçikê te ketiye me got carê em çin li vê derê çi tê te kirin. Xêr hatine. Li hev çi ve mijûlî tu çi çêdikî? Ez cergê çêdikim hinkê pit datin. Şîva malê çêdikî an ya pala ye? Ya xasiya min e. Xasiya min çûye bêriyê got bo min ser kuçikê cergê birê ji heta ez têm. Min hûn xasiya te çi bixwazî tu bi dilê wê çêdikî? Erê Xwedê yanî çi hez ke ez wê çêdikim. Tu baş e dikî saeta te xweş. Tu kengî were bi gundî, tu bûka gundî yan keça gundî? Neh sal hatim ez ê zapê hatime. Ez ya virane ne. Piştî tu hatiye vi gundê, jiyana vi gundê li te çawa hat, rojê te çawa derbas dibin? Zaf xweş e wele. Yanî em bi jiyana vira jî baş e, xweş e. Hûn debara xwe bi çi dikin? Zilamên pezi xwedan dike. Wekî dinê jî yanî xwesiyan ba min e. Sê dişê min in. Baş e yanî baş çeqdê diqetîne. Te çend zarok hene? Di du, kurekekî kiçikekî. Emer dirêj bin ev keçika te ye? Belê ya min. Navê wî çi ye? Navê wê Arîn e. Arîn tu çawa nî? Baş im. Ya baş î? Tu hez ji gund dikî? Ha. Tu cem anoka xwe yî wisa tu ji anoka xwe navebî? Ha. Tu hez jê dikî? Ya. Maşallah çend xweşik e. Bê Xwedê ji te razî be. Ka hinekî were ber kuçikê xwe ji me re nîşan bide ka tu çi çêdikî, çawa çêdikî. Aha, tu hez kî here va alî. Erê, tu yanî tu kîrê rehet bî? Pitatin min çêkirine. Tu va sor dikî? E. Em ser bila dû biçîtin. Aha, Arîn, tu dê hilkey? Arîn hilneke Arîn. Alîna ka Arîn ev çê te kiriya tu wê derê de? Ev jî cerge çêkiriye. Tat. Dê çil pitatê bikî? Me bo xasiya xwe çêkir. Dê çil pitatê bikî? Ha. Dê xwe? Ê tamam. Ew çi ye? Ew jî cerg bû. Te cerg cuda pitat jî cuda çêkirine? Erê cuda ye. Heta te xweş. Em hinekî lê binêrin ka tu çawa. Ez bo çetelkî falan bînim. Na spasiya te dikin em naxwin. Tenê me got em bibînin ka tu çi dikî, tu bi çi ve mijûl dibî û em xwest em te nas bikin. Ser ser çava hatine. Ser û çavê te her hebin. Dawiyê de gotinê te hebin em bigirin, nebin em ê biçine nava gunde. Nîne wan xêr hatine ser sera. Hindek gotinê min. Gelek sax be em spasiya te dikin. Tu her hebî, qewet be. Deqekê Arîn tu çi dibêjî? Piyaz. Çi sor? Piyaz sor. Kanê pîvaz? Vere. Pitat e. Heve pitat niye ki? Be çi ye? Piyaz e. Ka ber xwe de qemerê Arîn. Dê zivirî. Dê zivirî ya qemerê. Ha? Lê binêre te dikêşîtin. Te jê hez kir? He? Çima naaxivî? Tu ji pitata hez dikî? Ha? Anî tu wisa çiye cem kuçkî dê xwe bisojî. Ew çi ye? Beyaz e. Tu ji pîvazê jî hez dikî? Ka nîşa me bide. Çi te çawa wisa girt? Ka destê xwe pejîne. Destê xwe bi qemerê pejîne em ê biçin. Arîn. Destê xwe bi qemerê pejîne em ê biçin. Tu nahejînî? Ê tamam em ê xatira xwe ji te bixwazin. Em dê derke. Na. Bê bi xatirê te Arîn. Tamam. Tamam e? Em biçin? Li gel me ye nava gund e. Bo çi? Ve. Ber dayika xwe? Dayika xwe. Dê li cem dayika xwe bî? Ey tamam dê bi xatirê te. Navê te bi xêr? Navê min Sofî ye. Serçavan hevalê Sofî tu ji ku tê, tu dê kî ve biçî? Xwedê ez ê nav pazî yaylê têm. Ez bêga kê nav pazî hatin ez ê çim bo mal. Te nav pazê çi dikir? Şîrê pazê hayê şivana paz bêr kir. Em ê çin şîrê miletê de em bendenê. Ma şivan bi xwe pazê bêr nakin? Şivan êk tune ye. Gundiyek her çî te harî şivan e. Hûn nobê dikin an hema tu tunê? Noba, nobanê dikin her rojê ya yekî ye. Çend roje nobet gihte te? Çar roja carekî. Çar roja carekî tu rojekî. Piştî ku tu tê şîrê bêriya jî tu bi xwe re tînî anî mala hewe tunê ye. Yê du mala em tînin. Yê dî jî ev weke şîrê we dawarê tu ne dawara hat. Erebê ve hat. Hemû mala dawar hene, hemû mal şîrê xwe bi xwe tînin an hûn. Herekî şîrê we ayrî ye, herekî mala we xwe tînin, şîrê xwe tînin. Ev çend sal e tu li vi gundî? Xwedê ev e 45 sal e em vi gund in. Karîn ji me re hinekî vekî hûn ji ku derê hatine, hûn çima hatine vê derê? Em berê gundê heyê Dêrzengilê bûn. Nî xendekê dibêjin berê kal û babê me wêrê ava kiribû. Wê em geçima me nexweş bû. Em ha ne vir de. Me bo xwe vêrê kerî. Ev 25 sale jî ez çûme Mêrsînê. Carê dî ez vegeriyame welatê xwe. Hûn malbatî çûbûn an tu tenê çûbûy bo debarê? Heme gundî heme sene 96yê de heme em gund boşan miş kirin. Em carê dî em Ev e pênc, ev e deh sala em ê gêrî carê dî hat. Ez Hûn ev e gundî- sala pênc sala ez ê hatime vir de. Min bo xwenda pas kerî. Me polês xelkê ji min nexweş hatin. Ez jî hatime vir de. Xelkê gund hemû vegeriyaye? Xelkê gund nîvekê vegeriya, hemin ne. Ew dêr zengila ku te behs kirin, he jî xelkê miletê hewel wê derê maye an hûn hemû? Koçberî, koçerî olaraq çine ser. Yanî ew gund jî heta niha dest hewe daye? Na, dest me daniye, dest mirovên me dane. Be çi dibêne miletê hewe? Gewda. Hûn giş yê di vi gundi û gundê dêr zengil hûn hemû gewda ne? Gewda ne, hem tevger manxur ya ne ama ya me xendek a. Dêr zengil jî mirovên me ne, ew jî manxur ye, eşîr e. Yên xendeka ji gewdan e. E, yê xendeka gewdan e. Be hûn her li wê derê bûn an li xendeka û vê derê hûn pişt re hatine lê bicih bûne? Belê, em pişt re hatî lê cih bûn. Hûn ji ku derê hatine? Xendekê. Tamam, berî xendekê jî hûn cihekê hatine an hûn her li xendekê bûn? Xendey bû, eyne xendekê cihê bav û kalê li me xendey bû. Ya tar ez xwe xendekê bûyî xendekê hatime vir de. Tamam, tu xendekî wê çaxê. De ba dedên me, babên me awadî kiribîn. Her kesê göre yaşama xwe, göre doğuma xwe yaşamış bû. Eh, ez xwe roja Xwedê ez dayî xendekê ez ê dayî ez hingî pênc an şeş hindî zarokê de heft salî bûm em ê ha ne vir de. An bêşebab kerî bît an dêrzengil kerî bît em şole pê nîn. Mana? Ê baş e. Dawiyê de çi gotinê te hene? Min gelek spasî hewe kem û gelek xêr hatin ser çava. Riye me ma ma çi destê va danî ma ve dê çêke. Tu Xwedê hebe hûn dê çêke na. Tu çê bîniye ziman? Xwedê bîn me ziman gela awadê eysîkêd me yê heymakî dê çêket. Em bêxweyî bêxwedan e. Xwedê çi kes çi kes awadî vî riyê me çênaken û eve jê ra jî bona tarî esera te dîte rê hatine girtinê na. Hinde mirovên me yê hey rêkê nadene ma bona asfaltê bike sadece asfalt. Nahêlin em rêya xwe amade be ev zarokên me ha roja çi gava şîlî barî erebê me ser nakevin. Emanê nahêlin. Eh ma çi dersê me de heye na wala. Hêvî dikin ew kêmasiyê gundê riyê tu filan bêne çêkirin pêk bên. Em spas dikin bo parvekirinê te. Dawiyê de gotinê te hebin em ê bigirin nebin em ê hinekê bigerin. Xwedê hema ya me ev e. Hûn gelek bi xêr hatin ser serê min ser çavê min. Ser û çavê te ser gula bin em spasiya te dikin. Hatibin hûn ser serê min hatin. Ser û çavê te her hebin em spasiya te dikin oxir be. Merhaba çawa yî? Wala baş im dirma te abla. Ez jî baş im spasiya te dikim navê te bi xêr. Maşallah aşkım. Ser çavan hevalê maşallah em hatine me qesta te kir me got hinekê ji me re behsa xwe bike tu kengî were li gundî jiyaneke çawa li vê derê derbas dikî. Xweda ve tam 2005 ê wer ez vê gundê me. Tu ji vê derê ji dayik bûyî. Jiyaneke çawa li vê derê didomînî? Xwedê bo me bo vê rêkê çêker. Riyê te ve rast e ne çêkirine hinekî a xelê rast e zehmet e. Wala me gote hez kin bila rêkê me çêket. Dê em hêvî dikin bêne çêkirin. Hinek ji me re behsa xwe bike ne ya rêya. Tu rojê xwe çawa derbas dikî, tu bi çi ve mijûlî, bi debara xwe bi çi dikî, çi şolî dikî? Debara min baz xwedan kin e. Ez jî kurkê medenî me. Wala ez jî min ve bê vê vê bo me edê yardimcî bît. Em hêvî dikin rêyê te bêne çêkirin, hûn ji vê talgazê derkevin. Te wisa dengê xwe gihand, Em jî ancax hêvî bikin ku bi cih bê. Niheya ku ji destê me tê ew e. Nihe çend malbat vi gundê de dijîn, çi dibêjine kesên ku li vê Sûmanê li vi gundê dijîn, çi dibêne wi mileti? Bêjine gewdan e. Hûn gewdan in? Erê abê. Hûn kengî were li vi gundê cih bûne? Xwedê 1991 yılında. Nihe wê tu yekî hûn li vi gundê cih bûne? Erê wele. Ve hûn ji ku derê hatine? Xwedê min xwe xendekî hatin Feraşînê, Çemê Pîyê. Ev jî gundê jî yê Mîşkiyan e. Me 110 trilyona kerî ev gunde. Yani tu dizanî ka çiqas çiqas çiqasê jî hatiye kerîn erê? Erê wala. Heta me kerî çavê me fireh bû. Hala hala. Ev kî ji te re gotiye? Xwedê mezinê me gotê. Tu wisa çiye cem mezina guhê xwe de gotinê tu wan. Erê wala. Tu baş dikî. Tu çiye berpaze an zivistanê tinê gova de tu xweyî dikî? Xwedê ez mektebê xwînim ama ez heta vê keme berfê xwe çime napaze. Berfa vê 20 metre berfê tê. Kîş mehê berfê dikevte erde? Xwedê Aralık û Ocaqê. Kîş mehê li ji erde radibît? Xwedê Nîsanê. Heta hêva Nîsanê berf li erde. Erê wele. Va destê min wisa rê dibe. Erê. Ez jî nixwasim kurkîgê nixwasim aqlê xwe da. Tu nexweş î? Erê wele. Hêvî dikim tu baş bî. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê me vê rêka me ke da asfalt. Ê baş e xatirê te nihe. Em ê biçin nava gund bigerin. Tu dikarî nîşanî ji me bidî kam kîş mil ve biçin mal zêde ne? Milê here ew xanî me jî Xirabûye çend depremê lê da em nêwin tê de rûnin. Be niha hûn niha li kîrê de dimînin? Xwedê vê xanî de em geçicî mîne ne tê de. Me bo vê te xanî me bê de faliyetê. Ê baş e. Ê baş e em spasiya te dikin nasîna te keyfxweş bim xatirê te. Navê jî me Maşallah Aşkan e Qirkê Medenî Aşkan e. Ê tamam em nasîna te gelek keyfxweş bûn. Merheba çawa yî? Merheba hûn gela bi xêr hatin ser serê me. Ser û çavê te her hebin em spasiya te dikin tu çawa nî? Baş hûn gela bi xêr hatin. Gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Xelîl e. Ser çavan hevalê Xelîl em hatine me qesta gundê hewe kiriye em dixwazin hinekî hûn behsa jiyana xwe behsa gund ji me re bikin wisa berfireh. Jiyana me ne xweş e di gund de. Baz çûyê naçît. Hema eynî fiyetê par e û yê pêrar e hema em jî ma gêçima xwe ser pazı dikin, mamê ku kin. Hûn çandiniyê jî dikin an pazı tenê xwe yî dikin? Çandiniyê nakin, pazı tenê xwe dan dikin. Çima çandinî li vê herêmê nayê kirin? Ji ber ku zevî û cih nîne ya? Zevî cih nînin, av av ava me heme şehriya bire. Siqintiya me ser avê ye, siqintiya me ji ber zevî me berê av gele hebû vê gavê avê heme şehriya bire em ê mane bê xwe dan. Heve çima destûr da ku ava hewe bibin hemûyê? Xwedê hingê mêj da ava me birbû hêj vê gavê jî me hindî proja ser ava me çêke ma hindî heme bir çû. Êdî em ji mana vala. Gundê me box avê ma vala. Tu bi çi ve mijûl dibî? Rojê te çawa derbas dibin? Tu debara xwe bi xwe çi dikî? Tu pazı xweyîkînê tu bi xwe pê ve mijûl dibî yan ne? Xwedê kedkara min ma ser me ye. Ev gunde hemişkî. Her heyî me yê sed heyî, yê pênceh heyî, yê şêst heyî, yê 200 heyî. Jiyana me ser pazı ye. Dema ku min gel hevalê dî xeber dida, te digot em ji heremek dî hatine. Erê em herema me, em xelkê Botan in. Em ê ji bê şeva wê hate gundê me nêzî Feraşînê ye, Çemê Pîrê ye. Em û Gewda hev sınırê me hemî yek e heta tê dixwe li vê fina mina Feraşînê de ya Culemêrgî. Ev heta çî dixwe nêzî gundê Jîrgî ya de ev herema me Gewda ye. Ev gunde jî yê Gewda bû. Du gundên me wê tenê ne lêwinê ew jî Gewda ne. Gundên Mamxura heft-heştek gundên Mamxura jî li wî. Ez bawer im Mamxuran jî dîsa ji bê şebabê koç kirine heta bi mile hatine. Tuxmê me Ertoş ya heme eslê me em ê ji çelê rabûyî vêca em ê bala bûne dinyayê. Em tarixa xwe berze nakin bes heye çûye Feraşînê yê çûye bê şebabê li rexê Wanê heme dîl dinyayê bala bû vê gavê Eşîra Memed Axa bê me te vê gavê ber ku ser sih 40,000 mêla rabît jiyana me. Belçemê Pîrê jî hêj dûndeha hewa maye, xelkê hewê hêj li wê derê heye an hemûya ji wê derê koç kirine li vê herêmê bi cih bûne. Nexê vê gavê jî herema me ya wêrê mirovên me yê li wêrê Çemê Pîrê ser axa bav û kalê me yê heyî. Hûn jî çin û tên an hûn yê dî hema li Xenansê ne? Em jî çin û tên bes ma miletê me vê gavê em vê gavê li Xenansê. Gundê Tewên Gewda hemî jî girêdayî herêma Xenansê ye an ji bilî Xenansê jî hûn belav bûne? Nexê gundê me vê gavê em girêdayî Xenansê ne ev gunde ev ê Gewda ye. Bes lêwinê du gundên me yê teyî ji wêrê wê ve em balî vê gavê merkeza Culemêrgê û Xenansê ne. Be navê gundê hewe ji ku tê, kê dana ser, tê te çi me'nê, hewe qet lêkolîn kiriye an jî tu pê tiştekê pê dizanî? 103 nav Xenansa heye. Nas, Xenas navê jinkeke fala bû. Havêca heme ev gunde hemiyê tu yê bûn. Ji vêrê ji rexê lêwinê baş hemî ji bît heta çî dixwe li Başkala û çî te Geverê û çî dixwe nêzî Semizdîna Îranê de. 103 nav yê tu yê jinkî bû. Eh, erê wela. Xenanis, Şimonis, Ewkanis, Babanis, Koçanis, ew Kotranis ma ve heme nas û nas heta çî dixwar wî rê de. Rast e. Niha ew behsa Xenansê yanî behsê herêmê ye tu dikî. Belê. Lê gund jî navek heye. Belê. Navê gund ji ku tê hewe danaye an berî hewe ava bû hewe ava kiriye? Na wela berî me ava kiribû eve jî yê babekî me yê Ertoşeyê Mirîşkiya bû me hê ji wa kerî. Sene 1977 yê bab û kalê me hê ji wa kerî em ji ma vêrê cih bûye. Ve navê gund navê gunde hewe tê te çi me'nê? Navê gundê me Sûman a. Belê. Sûman tê te çi me'nê? Xwedê ez xwe vê me'nê nizanim. Hewe qet hewe qet meraq nekiriye? Na wela em Sûmanê me meraq nekiriye bes hima navê mintiqa wela re Xenansa yên nasê ne. 103 gundê şibiya vê mastir yê hemî yê tu yê ne. Em Sûmanê bes belê bölge ye belê bes mintiqa yek e bes neh deh gund in yê Xenansê navê gundê me Sûman a. Em spas dikin bo parvekirinê te, dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê dawiyê a rêka me ne çêkiriye û jiyana me ya quta û ava me hemî ya biri hûn ji bo me lêkolînekê bikin ser jiyana me, jiyana me. Pazê me ma dest me da em neşên firoşin jî. Me pare me pare nîne em de ne şivanê dixwe. Erê wellahî we bileh. Em ji dê dengê hewe ragihînin, em hêvî dikin ew xwastekê tewe ew kêmasiyet ku hûn tînne ziman bi cih bên. Em spas dikin ji bo parvekirinê te, em keyfxweş bûn bi nasîna te. Ez jî spasiya we dikim, hûn ser serê me hatin ser çavê me, amanetê Xwedê bin, dema we xweş bî, roj baş. Gelek sax bî, dem baş, oxir be. Oxir be ser serê birayê xwe. Mamo merheba silav û rêz. Walla serçava xêr û silame. Hûn xêr hatin, serçava hatin. Gelek sax be em spasiya te dikin. Tu çawa nî bi silametî? Walla baş e elhemdulillah şikir elhemdulillah Xwedê xêrata mezin ket. Ya te jî înşallah navê te bi xêr. Hecî Mihemed. Apê Hecî Mihemed em han neme qesta te kiriye hinekî ji me re behsa jiyana xwe bike, serboriyê xwe bike, gund bike. Walla jiyana gundê baş e, yê mirov hebît baş e, yê bê mirov bît ma dê xwe ke. Ez û pîrejinka xwe tenê mane gundê de. Eyal hemiyê çoye şolê û vêrê ew naket û jiyana wa li vêrê gundê xweş nîne. Yanî xweş e hema tangaviya bo me. Yanî debara hewe hemiya pêk nayê, ber hindê koç dikin diçin. Xwedê cihê me hemişka nîne. Erdê me berê gele bû, vêgakê heme ber eskeriyê kevtiya. Hema cihê me pîremêrayê may. Ça cihê ber eskerê kevt hebe, ça destûr da tê de bi cih bin? Berê ewe bû, eve dest me ders ketiye, eve sih sal e, 40 sal e. E. Mam. Cihêlek jî hebû li vê derê tu dibê em her du tenê ne cihêl. Ez û keçika xwe tenê ne. Ka keçik jî li hewe zêde bû. Erê wala em her du ne em sê ne em baş el şikir elhemdulillah. Eyal jî her car tê tehtîlatê de vêrê û çi de şehrê û. Hûn debara xwe bi çi dikin rojê te çawa derbas dibin? Wala şikir elhemdulillah baş e. Walahi me paz hebû me paz firotê min neşe xwedan bike. Ema jiyana me baş e şikir elhemdulillah. Ez zebzeyê destê min de ew jî Xwedê nake kiriye nasîb ew jî pêve na pêve tên heme kirmî bît. Hemid weşî diçe. Ê demek tu derman nakî. Lê rast e ew rast e ew dirist e ez derman neşîm min ve nayê. Guhê xwe nade hima çi çêbû çêbû yê çênebû ji bo xwe tu weşî. Erê Xwedê Xwedê firotinê me nefirotî hêj. Tera eya hemî ji pêve vê tera eyal naket. Bilê vice girê duer hin. Te çend eyal heye? Xwedê me hev xulamkê tê tê wî sê kiçik. Estağfirullah hem ji emir dirêj bin inşallah. Me hemî ji yê evlemîş bû hema ey tine ma dest. Hemî zawicî ne tine ew ya cem hewe ma. Ew jeta qedera wê vedbît. Hem emir dirêj bin inşallah serfiraz bin te gele dar û bar danaye ha ev cihê ku em dibêjin hem dibînin hemi dar û barê te ya. Erê wela hem vê hemî yê min a. Hemi te çandiye? Belê erê wela yê min ê çand. Ka hemi te ji dan hemi dibê miradin yekê fêqî pê ve nîne. Welahi elhamdulillah yanî digirin bilê ev du sal e duer hin. Erê bi Xwedê. Bostan jî tu diçînî? Sebzeyî filan, bacana, xiyara. Erê erê ez wan jî diçînim. Kî pê vey mijûl e te an dayîk? Xwedê ez. Ez. Dayîk bi çi ve mijûlê dibît? Ew çi kare harî te dikit? Xwedê ew ya baş e, piçekê ye nexweş e. Ev saleke nexweş bû me biribû xezê. Ev jî şol û molê nîveka xanî diket. Xwedê silametiya hev bide înşallah. Bes serê siherê dema ku tu li gund şiyar dibî heta êvarê tu bi çi ve demê xwe derbas dikî? Oh ez na nasekinim ez şol dikem. Xwedê Xwedê bêmane çêley ma heyî em ê doşin têra me jiyana me pê şikir elhemdulillah. Kî çerînî tikî cihê dive guhezî temitî? Kine gamanê nala ez em xanima min e kiçika em berê xwe dinî hespê me heye em çine zozanê bo xwe pancara bihara. Te hesp sar dibî hêj? Erê erê erê. Ka te got ez keftime te hemî tiştê dikî? Na wala şikir elhemdulillah baş e. Gerê yaşî û vê gavkê Girey ewa me ez şikir elhemdulillah ez î baş im hîç. Tu çend sal î? Xwedê çûme heftê. Gele ne gele ye. Ha, wala heftê heftê em hende dîsa şîker elhamdulillah. Xwedê me kesekî ber min ne neket, mexdûr neket, perêşan neket. Ka ez hez dikim 150 sala bijîm. Gereke heta hin gel ser pê xwe bin ku ez qebûl nakim. Ya şikir elhamdulillah. Ez berê xwe demê hevalê min yê tarîha min da kêmên mayî ê vêca ev e zêde ye ez dikem bi umre. Şikir. Na na maşallah zaten tu ser xwe yî belê umrê te ew qas jî ne pêş ketiye. Niha mazinê gundî yê ku umrê wî herî mezin tu yî. Na wala yê ji min mastirê te heyî. Ne ne yê te heyî yê te heyî. Yê ji min mastirê heyî. Erê wala elhamdulillah. Xwedê xêra te mezin ket. Xwedê xêra te jî mezin ke. Dawiyê tiştekî tu dixwazî parve bikî, tiştekî me ji bîr kiri, pirs nekiri hebîtin tu dikarî bibêjî. Na wala şikir elhamdulillah. Min can sahiha hat hûn gele xêr hatin, hûn gele hûn ser çava hatin. Xwedê tebay îşê hewe bît. Gelek sax bî em spasiya te dikin. Em nasîna te keyxweş bûn, mala te ava be. Xwedê qisûrê neke, hûn gelek xêr hatin ser çava hatin. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Culemêrgê, li herêma Xenansê, li gundê Sûmanê bûn. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de. Dem baş were.